Dema we baş bi şopînerê me ji bernama Tûrkê pirsa em li pêşberî we ne. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe dayê bajarê Amûdê. Me pirs û diyariyê xwe hazir kirine. Ka me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş bûya bo? Ehlen sehlen serçava. Ehlen sehlen. Çawa yê? Baş elhamdulillah. Hûn çawa ne sax? Spas kin sax bi. Em kan te nas bikin? Xwedê ez Abdurzaq Rawî me. Ji bajarê Amûdê ne? Eh, eh, bajarê Amûdê. Belê ya bo. Ya bo va bê meha rojiyê. We çi haziriyê xwe jêr kiriye? Ê wela wek vê xelkê xwarin e û alîkarî. Yanî çi tiştê lazim be em dibin malê ev tiştê lazimî yê malê. Em jî meha rojiyê li we pîroz dikin li we û temaşevana hemû ya. Sax be Rebî. Pîroza we bijî. Sax be. Ya bo em ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Me pirs û diyariyê xwe xistiyê tûrik di. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Înşeallah. Ka em pevir pirsa xwe derxin. Ya bo. Pirsa me dibêje Kelha Babik li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Kelha Babik. Ê walla ez vê wê li Tirkî bi. Te berî ana pê bihîstî? Na. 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 Dibêje li Bakur, Tirkî Bakur. Eh, ez wilo dibêjim. Bersiva te dawî naguher. Na. Ez wilo ez nizanim bes teweqeatê min wê li Tirkî. Gorî teweqeatê te te got li Bakur. Tirkî, Bakur. A dawî. A dawî, eh. Dema te baş be? Ser çava gilkî bixêr ehlen sehlen dema we jî baş be. Çawa yê? Baş in sax bin. Em kan te nas bikin? Hisênê Mixaletî min ji Amûdê min. Ser çava. Te got ji bajarê Amûdê min e û ev dikan a te yî ne. Tu çi karî dike? Ne ev dikana Mixaletiyê me yî. Û tu çi karî dike? Ê min zehsê difiroşim. Û we tu ji te re tu bi rojî yê? Elhamdulillah. Xwedê qebûl bike û meha rojiyê jî min li we pîroz dikin. Em îro hatin bajarê Amûdê. Me raşt Tûrkê xwe em hatin bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê bi çi tê naskirin? Ê wallah tê naskirin bi Amûda Bavê Mihemed. Erê wallah le nû kevin ev şte xalî kevin e. Dibê Amûda Bavê Mihemed. Amûdê kevin e. Eqdem asîmeyî. Erê wallah. Wek min ji te re got em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re yê. Her hefteyê carekê em dirin bajarekî. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Amûdê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rast da ez ê diyariyekê didim te. Tu hazir î jêr? Kêfa wê hazir im. Ka em hevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje pincarê ku li ser avê şîn dibe ew çi ye? Pincarek heye li ser avê şîn dibe. Pincarek heye li ser avê şîn dibe. Ka ji ser xeyaleta bêjim? Ka bêj, ka. Dibêje pirpar, tolik, tûzik, reşad. Tûzik. Leno perpar û reşad wan ewana. Ew xwe pincar pincar bi temamî bi avê şîn dibe. Bes ev pincarek heye bi xwe nû di nav avê şîn dibe. Ew çi ye? Tûzik. Tûzik bersiva te yî dawî. Dema te baş bûya bo. Ehle û sehle û gelk bi xêr bi hatina we gişa û giş heval û gişt û dostên xwe te emrê we dirêj bike. Xwedê emrê te jî dirêj bike ya bo. Çawa ye? Gelkî bi xêr in, wed'ê me bi xêr e, elhemdullah mestûr in. Ew em kan te nas bikin. Ez Hecî Behcetê Şêx Dawdê Şêxî me bavê Doktor Kamîran. Ser çava te ya bo. Spas. Ya bo tu ji bajarê Amûdê yî. Eh. Ez ji Amûdê me û kevnare me. Belê ya bo emir dirêj be. Tu li vir kar dikine ev dikana te yî. Dikana min malê Xwedê malê min. Belê ya bo. Ya bo tu ji kengî tu vî karî dike? Sala vekirina wê were ê çaxa min dest pê kir çaxa bavê min tê de bû. Na na xuta tu ji kengî hûn vî karî dikin yanî? Ez vî karî sala 57 a. Ya bo dibê van meha rojiyê de ne. Me rojî dest pê kir. We dema berê we rojî û ça wek ana bûya? Rojî mujtema ça te de qer rojî dikir mujtemeyê biçûk mezin kêfa wan dihat û ji rojiyê xwe digirtin ne wek ana sêr be me bi fitar ribayê belkî rojî digire. Em jî bername Turkê pirsane ev tûrik min reyî me pirs û diyariyê xwe xistiye. Te bersiva raza ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ebeden tekmîlim ez misteed im çi û xidmeta bêjim. Kam pa vir pirsa xwe derxwe. Ya we xweş e û kêfa min tê şaxa ku xortê me û qîzê me îro tetewir bûn bûn xwedî şixul û xwendin û şîk baş. Kam pa vir pirsa xwe derxe. Bismillah. Yabo dibêje Kurdên bi zimanê zazakî diaxivin li kîjan parçeyê Kurdistanê yî? Ji niv de. Kurdên bi zimanê zazakî diaxivin li kîjan parçeyê Kurdistanê yin? Mesela Sûrî na, Iraq na, Tirkî, Tirkî mam. Tirkî, Bakur. Bakur ra. Bakur. Yabo tu çûyî Bakur, tu geriyayî? Min çû min û min dîtî û min ehlê me jî li wê din. Te dî çar zaravayê kurdî ne, ê zazakî heye, kurmancî heye, soranî heye, goranî heye. Me got zimanê zazakî kî miletê kurd kîjan parçeyê Kurdistanê bi zimanê zazakî diaxivin? Dê Kurdistan Bakur. Kurdistana Bakur. Dema te baş bûya bo. Ehlen we sehlen ser çava. Çawa yî? Walla tu sax bin sax bin elhemdulillah dinya xweş bûyê û îro yekê remedanê yê alem rojî digirin û xudra û fêkî pir e û hebkekî buha bûyî vê sibê. Vê sibê buha kirine. Vê sibê buha kirine. Xwedê wekîl be. Vê sibê kîloa bacana kirine bi deha do pêr bi siya bû. Yanî û kes napirse temwîn tune, tiştek tune na em çawa bikin. Xwedê emrê te dirêj bike. Ya bo em jor dihatin me dît rûniştî me got kam sihbetê xalê xwe bikişînin. Ahlen we sahlen sax bin. Ya bo me ino teqala rojiyê kir. We dema berê we rojiya xwe ça qedand? Rojiya me di çilê havînî de me rojî digirt. Di çilê havînî de ha. Wextê ge heraret çel bû. Me digirt û em li vê sûkê bûn. Xwedê me ji esir pê ve av li serê xwe dikir heta ge em dibû mixrib heta em digiyan malê. Li beled bûn ya li gund? Beled bûn jî û li gund jî. A berê xweş bû ya ana ya bû? Walla a berê xweş bû. Erê walla. Ya gerim bû jî bes a berê xweştir bû. Gişa digirt, yextiyara gişa digirt, pîreka zilama ana ana îşê me ji we tune ana ez ez karim ez karim bê di sedî di not xort Ne bi rojî ne. Ê Xwedê bike, Xwedê, Xwedê qebûl bike. Xweşe xêr û berket dikeve belede. Elhamdulillah, erê wallah, erê wallah. Elhamdulillah rojî mehek lo, mehek û elhamdulillah heyî û yek mecal jî heyî tu bîskê ji xwe re rakeve, tu bîskê ji xwe re Dinya hênike. Quranê bixwîne, tu ji xwe re bîskê yanî. Xwedê emrê te dirêj bike ya bo. Ya bo em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Min pirsa û diyariyê xwe xistiye, ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Eh. Ka em va vir pirsa xwe derxin. Kirim. Ne tişkî zehmet bû wan tişkî. Na, na. Wextê me de ba. Ya bo gerek divê pirsê zanibe. Dibêje cejna jinê di kîjan mehê de yî? Cejna Cejna jinê di kîjan mehê de yî? Eyda jinê. Dibêje heştê Temûzê, heştê Sibatê, heştê Adarê, heştê Gulan. Heştê Gulanê. Heştê heştê Adarê law heştê heştê Em ana çi de niya bû? Anam di Adarê de ne? Anam di Adarê de ne. Heştê Adarê. Heştê vê Adarê ne? Ya bo di dema berê de we nû we dixta dibû eyda jinê we çi dikir? Ya wek rojek adî cem we derbas dibû? Walla rojek adî bû jî bes hebû yanî wilo muqedes bû. Yanî qîmetek jêr hebû. Wek dema ana di jin derdikevin kolana û. Ji ana hediye me diya didin hevdu û nizam çilo dikin wê çaxê ev gul ma gul tune bûn bi rastî. Te gul li ji xalîtiya min birine? Erê me û keysa me li hev dihat qorzîk me hevdu maçî jî dikir. Berê berê ya bo ya bo te got. Cejna jinê di heştê Adarê de ne. Dema te baş wiya bû. A te jî baş be. Çawa yî? Walla sax be. Kan te nas bikin? Navê min Nîdal Nîdal Elî ye ji Amûdê me ez. Tu çi karî diki? Xwedê ez hemaltiyê dikim yani. Hemal hurra yani. Quwet bi ji te re. Heyva Remedanê jî li te pîroz dikin. Ê we jî pîroz dikim li ser we jî. Spas dikin. Em ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Min pirs û diyarî xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Em va vir pirsa xwe derxin. Na na pirsê me hêsan in li gorî civakê ne. Pirsa me dibêje strana ku stranek e. Strana ku dibêje zimanê kurdî zimanê me ye. Ya kîjan hunermendî? Kî vê stranê dibêje? Mihemed Şêxo, Şivan Perwer, Seîd Yûsif, Eyşê Şan. Wallah ez bem belkî Seîd Yûsif dibêje. Seîd Yûsif. Te ev stran bihîstî? Em ser televîzyonê bihîstiye. Dikarin kî ji me jê bêje? Xwedê ez nizanim wallah bi cê bes bi hefz nekirî bes me va bihîstî wallah ev stran erê wallah. Te got Seîd Yûsif, hunermend Seîd Yûsif. Bersiva te yî dawî. Tu bawer î jê? Dema te baş be? Ma te jî baş be, awa tevda baş be, ser çava. Çawa yê? Ax be elhamdulillah. Em kan te nas bikin? Ez Mecîd. Bajarê Amûdê ne? Bajarê Amûdê ne. Bajar bi xwe yî? Bajar bi xwe me. Li vir kar dikî ya tu hatî sûkê? Li vir kar jî dikim û ez ana gira ji min lazim. Meha Remedanê li we pîroz be. Me tevda pîroz be înşallah. Haziriyê we jêr çi ne? Xwe wê haziriyê me wek yanî ê vê xelkê tev danin. Mustelzematê esasî xuyan in. Wekî din jî em. Fitara we îro çi? Xwedê îro pel û mehşî ne. Em werin. Ehe serçavan û sele. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Ev tûrik min re ye. Min pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast a ez ê diyariyekê bidim te. Hazir î jêr? Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Wa dikêleka min e. Dibêje Kelha Babik li kîjan parçeyê Kurdistanê dikev? Qel'a Babik, jêr dibêje Babik, kîjan parçeyê Kurdistanê dikev? Başûrê. Te pê bihîstî beriyana? Walla bi rastî na bes texmîn dikim başûr ca nizanim. Ez texmîn dikim. Ez bi rojî zan. Xwedê qebûl bike. Dê tevlî bibe ka kerim. Rojhilat. Rojhilat. Navê te? Fêsel. Te got li Rojhilat. Û te got çi? Ê min got başûr rizan ez. Te bêbîstî beriyana? He. Bêbîstî. A kê ji we rast e? Za kê bêjim rast e? Wî bêbîstî bo ya wî rast. Erê ne? Dema te baş biya bo. Ahla û sahla. Çawa yî? Sax be. Kan te nas bikin. Hemedê Dîbo ji bajarê Amûdê. Ser çava. Xwedê roja te jî qebûl bike. Sax be. Te got ji bajarê Amûdê ne? Erê. Ya bo bajarê Amûdê bi çi tê naskirin? Bajarê Amûdê bi çi tê naskirin? Li orta şarê eyna meşin. Ji ber xwe ve alê Dirbêsî alê Qamiş ev tehlîqanat te ser wan derxistin yanî te her beledek davê beledkî orta şarê dimeşin bes eman hey. Amûdê jî bajarekî kevnar e. Belê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsan e. Ev tûrik min re yê min pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Bêjin ku em zanibin em ê bêjin. Em nizanin em. Û ez ê jî alîkariya xalê xwe bikim. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Ya bo dibêje strana ku dibêje zimanê kurdî zimanê me yî. Kê kîjan hunermendî ev stran gotiye? Dibêje Mihemed Şêxo, Şivan Perwer, Seîd Yûsif, Eyşê Şan. Zimanê kurdî zimanê me ye. Ne Mihemed Şêxoyî. Ew çar in a rast di nav de yî. Te got Mihemed Şêxo û kî? Mihemed Şêxo, Şivan Perwer, Seîd Yûsif, Eyşê Şan. Ez dê belkî Seîd Yûsif. Tu vê stranê zani? Na. Tu pê bîstî? Walla min bîst ya çawa? Ne? Ev heta êvarî. Ev stran gelek heba strayê bes bi xwe a kê yî? Erê ne? Erê. Ehmed Yûsif Şêx Seîd Yûsif. Bersiva te dawît naguhere. Lawkê xweşik. A dawît naguheriya bû. Dawî a dawî. Her bijîşter te bersiva rast da tûzik ew pincarê li ser avê şîn dibi tûzik e. Her bijîşter wela te bersiva rast da. Kerem ki ev jî diyariya te ye. Te bersiva rast da me. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Saeta xwe ji mala we ava. Alem û kêf xweş in wilo bi dîtina we. Spas dikim. Saet xweş. Min her bijîşter te bersiva rast da. Kerem ki ev jî diyariya te ya bo. Ev biskewît e. Tu nesîbê xwe ya bo. Pir baş e û elhamdulillah ez û zarok xwe mirtah in û belkî xweş. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Bêj ê min dixwazim hûn sual bikin û bipirsin li halê milet bered de, dora bered de, çi wextê milet e, ji xwarina wê, libsê wê, tixtoriyê wê, xwendina wê, ka milet çi hal, çi mihtacî çi, ev miletê me çi jê lazim e. Em ê bê ka ka çi camiat hene, çi medaris hene, çi melim û melimat hene, çi hene, tu wextê bered de diraset bikî, em ê cebramij deyin û em pê spî bikin. Ehl û sehl batina te û hevalê te her dua û şukra we dikim, ez gelkî ji we memnûn im. Spas emir dirêj be. Saet xweş. Wala te bersiva rast da wa te zanîbû jî bersiv. Erê ne? Her bijî ji ser ya bo kerem kef jî diyariya te yê hêjayî diyariyê. Tê ve jî bid xaltîka min. Ne? Eva heştê adarê nêzîk bû. Tu çi ji bo jinê dibêjî ya bo? Walla ma jinê kêf kirî. Îro wexta jinê yî. Wexta jinê yî. Xwedê emrê te dirêj bike ya bo. Em jî pir kêfxweş bûn dîtina te. Me sihbetek pir xweş kişand bi hev re. Dixwaze dawî tişkî ji me re bêje. Walla saeta we xweş û Hûn sûkê dinewirînin û em çav li we dikevin, em kêfa me tê wela ne ji bo vê hediyê ya nizam çi. Em bi hev re min ji xwe re sohbetê dikişînin, em kêf dikin. Ev rûniştina van pênc deqa wilo xweş bû, em dikinin û û kêfa me tê û saeta we xweş û hûn tiştê berê û anha gişî ji me re dibêjin û saeta we xweş. Saeta te jî xweş ya bo. Spas dikin. Bi xatirê te. Erê welaha wî rast e. Rojhilat e. Her bijî ji ser te bersiva rast da wela. Bibûrîn. Rojhilat bû. Erê ne? Her bijî ji ser wela. Ev jî diyariya te ye. Xwazî dawî tişkî ji me re bêjin. Saeta we xweş, bernamecê we xweş e, spas ji we re, bernamecê we yanî em tabiî ne ev ne sala ewil e. Spas ji we re, Xwedê Teala înşala karê we pêş xîn. Spas ji we re jî. Hediye bi nêvî ha. Ne? Spas dawî tişkî ji me re bêje. Spasiya we dikim. Serkeftin bi ji karê we. Saet xweş. Belê bînerê me di vê kêliyê de gera me di nava bajarê Amûdê de bi dawî bû. Ez bi hêvî me we demeke xweş mer derbas kiribe. Li benda me bin heta heftiya bê. Xatirê we.